Silav bîner û guhderên me yên delar gotûbêjin serbest bi mêvanên hêja û bi mijarên xwe yên cihê reng berdewam e. Di vê bernameyê de em bi mûzîkjenekê Kurdî navdar re hatin bahev, Diyar Dersim yan jî bi navê wî din Hozan Diyar. Hozan Diyar di berfanbara sala 1966 de li gundê Hêvadanê ya ku girêdayî navçeya Mazgirt ya li ser Dêrsimê hatiye dinyayê. Perwerdeya xwe ya seretayî li Xarpêtê a navîn û dîse li Bingolê quta kiriye. Di sala 1988 de jî ji ber sedemên ku berê gelek Kurdan daya xerîbiyê li Almanyayê bijî bûye. Her wiha bi du sala 1988 bûye yek ji endamên komar bevirxwedanî ya nifşê duyem. Yekem albûma wî ya bi navê Bilbilo jî di heman salî de derketiye. Hozan Diyar bi kelambêjê Kurd Xelîl Hemgîn re bi navê Kehniya Stranan di albûmeke hevdar de jî cî girtiye. Albûma navborî di sala 2005 de derçûye. Pêre pêre mohra xwe li gelek albûmên din jî xistiye. Wek Kela Dimdimê, Ahu Dayîk, Dema Azadî, Natirsim, Oğur be Oğur, Gulê Neçe, Tîna Rojê, Wey Dinyayê, Cenga Jînê, Karwan, evet. Hozan Diyar li Bakur, Başûr û Rojavayê Kurdistanê li dewletên wek Almanya, Swêd, Kanada û Amerîkayê konsertan daye. Piştî 18 salan ango di sala 2004 de li Amedê di bêhrîcana Newroz de û gelek deverên din derketiye ser dike û bi dengê xwe yê berz kilamên xwe gotine. Diyar Dersim herî dawî li gel kompozîtorê navdarê Polonî dirîgentî Grîziç Petroviskî re bi World Orkestrayê re mohra xwe li berhemekê ter dije xist. Welatiya ku bi piştgiriya Wexta Serbest hatin daqistin. Wexta me bînê em ê li ser vê jî bipêvîbin. Diyar tu bi xêr hatî. Nav xêrê davê merheba serçava. Çawayê baş hêvî kidin başî. Başım, gerek spas sahibi. Ez Unji başın. abi spazin gelkekê xweşbûn beşdariyê te. Ez dest pê bikim wek pirsa pêşîn dixwazim ji Birêz Diyar Dersim bipirsim gelo dikarî qala rêwîtiya xwe ya mûzîka Kurdî bikî. Te kengî dest pê kir çi bûn sedem ku tu bibî mûzîkjenekê welatê xwe fermû. Pas yani ev mijarekî dirêj e berku ez e, dema li ser yani çi bûn sebeb ji çi bandor bûn, çi teybetî hebûn, ez şexsiyetê min çawa bû, ez zarokekî çawa bûm, malbatekî çawa da mezin bûm, li herêmekî çawa bûm. Hemî ev tiştana rastî li ser şexsiyeta meriv, ser talentê merivan bandorekî çêdike. Hani dibêjin ya coğrafya, erdnigarî qeder e. Belê. Rast e yani meriv li kîjan coğrafyayê tê dinê li wir gorî çandê wir, gorî sosyolojiya wir, psikolojiya wir karakterê merivan şikil digire. Yani êmê jî ez dikarim ji bo xwe wisa bêjim. Ez malbatam malbatekî gundî em li wekte janî ziman em li gundekî Dêrsimê hatime dinê. Bavê min hunermendekî çawa bêjim tim ku min jiyana xwe da hindik yani gelek alî wî gelek alî wî ji xwe re pîvan girtin ama hindik alî wî jî red kirine ewa tiştekî dine meriv dikare ev ser mijarekî dine. Lê bavê min dahol bi awakî profesyonel lê dixist. Çawa hem alî rîtim da dahol enstrümantekî rîtimê ye. Belê. Rîtim pir bêjim di wî hêlê da însanekî yani dawulvanekî ku pir jêhatî bû. Di vê alî de profesyonel bû hem jî bi dahola xwe malbata xwe debera xwe çê dikir. Li alî Dêrsimê em rêya heq elewîne yani li ba me def zurne lêxistin tembûr lêxistin pîroz e ne wekî herêmê dinan em bêjin hindik ol wan wisa guneh dibînin. Lewma jî her gundî li hindik gunda defçî hene, zurnecî hene, tembûr kesê tembûrvan lê dixinin hene. Lewma jî huner kesên hunermend li ba me îtibarê xwe hene. Bavê min jî însanekî bi hunera xwe însanekî bi îtibar bû. Dikarim bêjim alî rîtim ev bandorek ser min çêkir lê ez zarokekî ku tim dûra xort bûm jî tim
Devê min nedisekin ya min tim strand bû بله. li palê li zevî li malê li serkar li zeviya li ku derê dibe bibe min tim strand got yani ev tiştekî ku millet jî hîn bû ez bimeşiyama nava gund ra kura belkî zarokekî din yê xortekî din stran bigotana millet pê e, hani biçine eceyibê millet ya bigotana falan zarok xort بله. stran digot ama emin hîn bibûn tiştekî bû normal yani pir serpiyatî me enevî alî de dirêj dibe ez ê zêde serwer بله. nesekinim min min ji dengê xwe hez dikir millet jî ji dengê min hez dikir motivasyona min ê herî mezin ev bû ji zarokatî dest pê kir dûra çûm mektebê navên da işte me temburekî xwe peyda kir yani min tembura xwe yekemîn bixwe bixwe çêkir dûra temburekî xwe peyda kir wisa hîn bûm dawatên Kurda da ev dawatên gunda da min stran digotin ev stranên folklorîk ê gunda bandorekî mezin li ser min çêkir her wiha dûra işte bûm bîst bîst yek salî ji derketim yani wisa lêgerekî min hebû tim dixwastiş ama yani ev armanc xwe şêlû be jî lê ama lêgerekî min hebû بله. ber ku ez mektebê navînê ortaokul lîse bakalorya min li Bingolê xwest Bingolê dema wê demê tam li Kurdistanê hemû xort dixwastin bibin şoreşker dema me dixwand xortên Kurda herkes de yani de tevgerek partiya PKK hebû Özgürlük Yolu hebû Halkın Kurtuluşu hebû yani wisa hemî em bêjin fikrên îdeolojik fikrên siyasî ji bo me gelekî balkêş dihat yani xortên wê demê dixwastin bibin şoreşker kes ne em bêjin îdeol herkes dixwast bibe şoreşkerekî mez بله. yani psikolojiyekî wisa hebû lema ev psikoloji mira lêgerek çêkiribû belki danûstandinekî bi wê demê li herêma me belkî şoreşgerekî re hebûne sedî sed ez ê biçûma çi lê danûstandinê çê nebû tim ez wisa çûm metropolê Tirka ez çûm ku min nekanî ez dibra bi wî sîstemê re bijîm dira min hewl da ez derketim hatim wek we janî ziman salê heştê û heşta ez hatim min huner komê piştî hatim Almanyayê sê mehê din şûnde hatim wir min dema enedîn dixebitin wisa mûzik min wir jî biryara xwe da û tev li koma berxwedan bûm cardin şûnde neçûm cî ku disekinim yani wisa biryarekî ku di jiyana me da gelek tişt guhartin yani biryarekî ku şoreş çêkir jiyana me da yani şoreşê çawa dibêjin guhartin بله. guhartinek بله. alî guhartinê de şoreşik çêkir ez tim wisa dibêjim yani hindik însan di armancên xwe da di meslekên xwe da di jiyana xwe da eger hindik biryarên ku di jiyana wana da awakî şoreş guhartin çêneke ez dibêm qey meriv nikare yani hindik dem tên disekine tu gerekî biryarekî stratejik bidî tu nedî tu dikanî tim wisa nêvî de tu nikarî ser bikevî jiyana me de min ev tecrübe min çêbû min wisa dest pê kir eva 37 sale jî tim bi heman tempoyê li bo vê doza gelê me ji ayniya hunerê de kar û xebatê xwe dikim دوان سالان ده yani salen ku niha te qala wan kir û ciwaniya te geçîn jî pir ciwanî bandora kîjan kilanbêjan û kîjan çeşn û awayê mûzîkên Kurdî li ser te çêbû ez dema zarok bûm me radyoya Erîvanê gudar dikir pir bandorekî mezin li ser min çêkir bavê min wan gudar dikir yani ew tiniya mûzîka radyoya Erîvanê wisa bengeha yani ew sawndê wir ew histên wir ew dengbêjana ew stranbêjana rastî jî bandorekî pir mezin li ser şexsiyetê min anî ya jî bengeha mûzîkê çêkir dûra mesela dayika min pir ji Ayşeşanê hez dikir plakên Ayşeşanê li ba me hebûn plak hebûn me ew gudar dikirin plakên Abdula Papûr ew mirovekî ji بله. hunermendekî gelek baş e ji Sîwasê ye ew ê jî
به کمپلو که هات کشتن یعنی به Hı سوسه که ترافیک قضاسیدن دسا دوان دوان اما موزیکی او اوزانین ترکاج گدار دکر hı yani hı. یک هری مزیده گدار دکر مولی ساکارسو اول سیواس شوتاندن yani Muli Sakarsu, Aşık Gulabi, Mahsuni Şerif yani ve demi embejin i hendik kesin arabesk pop popüler bu manana gudar ne dikir min ev kesin temburle de xıstı gotun evana zede mi gudar dikir dura dema derketim dervayı valla tatım bir zede zede min mesela Mehmet Arif Cizrevi Nemir gudar kir Hasan Cizrevi دیسا خورتانیا مدا مامۆستا شوان پەروەر هەز وەکە هەر کوردێکی چاوە باندۆر لەسەر وانە چێکریە لەسەر هەستێن نەتەوی Böyle. مامۆستا شوان پەروەرجی بە هونەرە خوا ئەز نکارم ئینکار بکەم لەسەرمژی باندۆرێکی mezin çekiliyor. Yani usa dikarım ana bejim dur ez herkesi gudar dikim. Her yani insanın kötüşten baş çedikin Hı hı. İro beci hunermendeki nu derketi beş tişteki hoş baş çebike ez gudar dikim merif gringa kıymeti bidi. Yani ev ahlak iki hunermenda ez ji bo xwe wek pîvan dibînim kesên ku kedên baş dane xizmetê çandê dikin şaştî herkesiye şaştî mij pire lê meriv dema bê zanebûn şaştiya dike vana dibe lê ama bi zanebûn di şaştiyekî de ısrar bûn ev tiştekî dine lê hunermend gelekin yani ev hunermend dema tiştekî baş çêdikin ez hîn jî li herkesî gudar Yani diğer dersim tarzı müzika xwe bi çi awayî penase dike ligorî te tarzekî çavat ki birê vedibî çünkü hezkiriyên te jî pirin gelekin li çar aliyê Kurdistanê li dervê welat jî ti çawa penase dikî gelo. Ez dikarim wisa pênase bikim. Ya ez mirovekî ji gund Kurdistanê hatim. Mirovekî folklor yani dengê jî folklorîk e. Bi awakî ilmê muzîkê meriv dema dinêre dengê min dengekî folklorîk e ez wisa zan. Lama jî herî zêde meriv dengê min dikare ez wisa stranê folklorîk de bêtir çêdibin. Lê min bixwe gelek stran çêkirine. Stranê slow, formatê folklorîk de, formatê klasîk de min çêkirine. Lê min carinan pop folk jî min strayê ama hemê tarzê me protest yani ev dema nodî de iştî de yani me xwastiye em çawa bêjim Koma berxwedan evalên me na me tiştek tercih kir tamam yani beri bi em ê stranan bêjin hunerê çêkin ama dura çi tevlê bû armancek tevlê bû yani em strana xwe hunera xwe ji bo çi çêkin berku pirsgirêkê vî gelî herçî em gelê xwe pirsgirêka civakê gelê xwe tarîxa gelê xwe dîroka gelê xwe dema fêm dikî tiştekî din çê dibe yani armanc jî dikeve nav yani huner û armanc bi hev re dimeşî tu dixwazî hunera xwe têkî xizmeta tekoşîna gelê xwe ev dibe armanc min jî wisa kir bêtir yani min surud jî gotin min stranê evînê jî gotin min stranê folklorîk jî gotin stranên pir slow histewarî min bixwe çêkirine bi dehan stran wisa hatine hezkirin meriv nikare bêje ya işte tarzê diyar wisa ye lê yani ama herî rengî ku tê de bi bandor e folklor e yani folklora Kurdiye dikarim wisa bêjim Evet, azlıkım. Wek tu jî dizanî qedexeyên li ser muzîka Kurdî astengkirina zimanê me bi tevahî pêla tuntuj a asîmilasyonê hîna jî bandor li ser ruhiyeta me dike. Lê ev bandora ku müzîkjenên ku li Sîrgûnê ne, li Mişextiyê ne, bandoreke çawa li ser te kir. Yani gava til welat bûyî û paşê derketî dervê yî welat li ser müzîka te çawa tesîr kir gelo. Hı hı. Yani dema mer bahsa müzika hunermendekî dike bi şahsiyet û zanebûn û kapasîta hunermend ve girêdayî ye mer nikane jî cude bigire dest ez dema li welat bûm xortekî serdîn bûm yani wisa çawa bêjim çiyekî de sebra min nedat Bəli. yani tim bavê min digot eva belekî bîne serê xwe yani îsa diçûm Bəli. diçûm ku
nizam yani wisa kulturek hebu yani Evet. melciyekî niha dikarin manekî bidime çima em berku hindik tiştê yani her tiştê wê pergala dewletê çawa bêjim wek strîbûn Hı hı. em ciyekî de kar dikir me bi karkirê Qeredenizê ra Lazarayê Pakistana me şer kir em jî kar haftin çûn ciyekî din li bajêr disa aynı tişt Hı li hı. her derê enizam bela dihat ez dîditim. Yani dixwazim karakter, şahsiyetê Evet. hunermend pir giring e. Niha li welat zêde wisa bêjin histekî yani hebû me digo ez Kurd im em bu Kurdistan va tiştana min zanî ama ji bo Kurdistan ji bo doza Kurdistan ji bo azadiya Kurdistan tekoşînê bikin tekoşînekî ilmî zanistî bi biryar tiştekî wisa bikin fikrekî min tune bû piştî derketim dervayê welat dema min ev tevgera azadiyê nas kir komeber xwe nas kir em ketin nav ro bi ro Hı hı. yani berê min got tamam min stra gotin dengê te xweş e stra wisa baş e lê dûra pê çi hesiyam herçî min strahan got dûra endikî zanebûna me yê siyasî çêbû me nêriye ku yani bar ev tu pê çi dihesê ew dibe bar tu pê Evet. çi dihesê çi hîn dibî ji bo min wisa bû ez çixwe heqîqetê rastiya welatê xwe gelê xwe hîn bûm Hı hı. wisa barê xwe min min got yani ev bar pir zêde zêde min çêkir li ser milê xwe lawma jî ev li dervayê welat dema tu fîzîken li dervayê welat bi tişt nabe Hı hı. fîzîken belkî hîn bêtir bandorek ew heste hesret mayîn evîndariya welat hesret mayîn bîra welat birin bîr kirin ev tim dêkare ku alî hunerê de bandorekî hestî Hı hı. pozitif ser çêbike hestewarî çêbike alî fîzîkî Öyle. ama dema tu alî rahî jê dûr bikevî ev xeteriye ev ji bo hunermend miriniye meriv ji bo aha xwe ruhen ruhî da hestewarî da ji rastiya welatê xwe ji hezkirina welatê xwe gelê xwe tu tenê yani xilasbûnekî şexsî ferdî bibînî tu bêjî êdî ne xema min e ez hatim konforem baş e Hı hı. û ez gel min ra çepka jî lê dixe dengê min jî xweş e ez nizam çi dikim ev dikare meriv belkî kurte demekî da demekî kurta konforekî baş tiştekî baş çêbikî Hı pir hı. kes hene jî wisa lê dema meriv fîzîkî erê ama histewarî hîn bêtir tu welatê xwe tê girêdan Böyle. tu dûrbûn jî hîn bêtir awakî hesretbûn tiştê li ser evînê jî ûrê Hı hı. motivasyona evîna her tiştî dûrbûn e dema meriv nêzik dibe belkî ev hîn bêtir yani tiştekî normal dibe ama dixwazim yani ev hesreta welat jî hesreta azadî jî yani ne tenê bahsa dûrbûna welat dikim Böyle. yani tu dizanî ji bo gelê min azadî pêwîst e pirsgirêka Böyle. herî mezinê gelê min ê welatê min azadî ye çareserî gerek em jê re bibînin ama azadî dûr e ev hesret bûna azadî pêwîstiya azadî tekoşîn dûrbûna ji welat ji malbat ji dayîk hemî vana aslında ji bo hunermendekî belkî dibe motivasyonek jî hindik tişta da dikarim wisa bêjim. Yani divê qonağê de tu bûyî şahidê têkoşînekê jî. Gelek mînakên balkêş hene li cîhanê. Lê dixwazim ji te bipirsim ji bo diyar dersim siyaset û müzik divê di kîjan qonağa de bên nîqaş kirin. Gelo xweseriya hunermend ji bo te tê çi wateyê? Tiştekî wisa yani em mecburin hunermend em bêjin xweser bin yan girê dayî siyasetê bin. Tu çi fikirî? Pirsekî baş e, spas. Yani aslında belki jî alî hunermenda da herî zêde divê alî de zanebûnek kêrbûnek gerekê hebe alî hişmendî de alî zanebûnê de berku yani em milletekî 100 sala bindastin Hı hı. 100 sale
Divê sed salî da me gelek êş, gelek jenosîd, komkujî ra derbas bû gelê me. Niha ez emrê min vayetê 58 salî me ez. Niha ez vê 30-40 saliya dawî de ez ê wekî we got Hı hı. hem gelek tişt ber çavê min dixebime. Ez hunermend bi wîjdan bin girîng e. Bəli. Bibînin. Yani hêza wanayê analîzkirinê, hêza wanayê ne tenê tamaşakirin ama çi diqewime naveroka wî Hı hı. alî diyalektik da sebeb û encamên wî gerekî zanibe. Hunermend vana zanibe. Hunermend giring e ziman zanibe, giring e felsefê zanibe, giring e dîrokê zanibe, giring e wêrek be, netirsonek be, Hı her hı. tiştî bibîne. Niha dema mere wisa bû, tu hunera xwe eger tu ayîtî milletekî, civakekî, ew millet jî 100 sal e bindest e, çiyayê wî, darê wî, heywanên nava dehlê wî jî bîne neazad in, tu hunermendekî vê milletî, ev millet zarokên xwe herî çeleng, herî bi qîmet kirine qelendê vê doza azadî bi 10,000 însanan bedenê xwe de ji bo ku gelê te bi rûmet bijî çûne ser mirinê bi artêşê dagirkeran ra şer kirine. Yani ev welat ne tenê welatê gerîla ye, ê kesên şervanan e. Ev millet ne tenê millet gelê wan e. Ev azadî tenê ji gerîla zaten şervan ji jiyana xwe derbas bûye. Dibe ez ê şehîd jî bikim ama gelê min bi rûmet bijî. Ne hemî va tiştana li ber çavê hunermend çêdin. Ne hunermend dema vana hemîkî binirxîne, xwe ji siyasetê dûr bike, Hı hı. xwe di nav de nebîne, wê demê dibe yani çawa meriv tenê tu siyaset û îdeolojî û tişta ji nava jiyan û hunerê derxe, hunermend dibe qirdê keyfê, qirdê nizam çi? Hı. Zewqê û keyfê. Berku kes hindi kesana wisa dike. Niha hunermendên roja îro da em wana ra dibên hunermendên ava şîrîn, tatlı su Hı hı. Hı hı. sanatçılar. Hunermendên ava şîrîn. Dema şer navbera gela û şoreşa û dewleta desthilata ra da derdikeve, dewlet bi zanebûn aliyekî navberê çêdike. Reş û spî û reş. Hı hı. Ama di navberê de gewr, ciyekî gewr çêdike, dixwaze kesên ne alî xwe. Ê aliyê şoreşî gel, hindika kesa bikişîne wir. Wana rêve dike, alan li wir disekine. Ew kesena li wir hunera xwe çê dikin, siyaseta xwe çê dikin, ewana xwe xwedî dozêj dibînin. Ama kesên di nava şer, nava şoreşê de bedelê mezin didin. Ama ana li wir dimînin. Yani ew kesên em dibin ya hunermendê ava şêrîn. Bəli. Niha hindik kesî wisa ne, evan kesana xwe ji siyasetê qut dikin. Xwe ji siyasetê dûr dikin. Ama em dizanin ki hem li dinê hem li Kurdistanê welatekî bindest, welatekî hatiye dagirkirin, welatekî zimanê wî her tiştê wî ji koka xwe dûr ketiye, ji xwe reviye, hîn bi bedelên pir mezin xwe nas dike li koka xwe vedigere, çanda xwe diparêzî, zimanê xwe diparêzî, pêş dixe. Vana nebînî, tu vana nebînî, vana ji siyasetê qut bikî, vîna nebînî wê demê wê çawa bibe. Yani eva hemî siyaset e. Wek av û nan Hı hı. hewayê bêtir, siyaset di Kurdistanê de li ser her tiştî dimeşe. Berku dijmin siyasetê li hember me her halî de siyasetekî qirkirinê dimeşin. Ne hunermendê vî gelî. Dikare wisa bêje ya min eleqedar neke ez xwara stranê xwe dibêjim. Nizane ku ev dikê ku îro derdikeve ser. Ev îro dikare stran bêje. Derkare derkeve şevekê, festîvalekê, çiyekê bîr nabe ku ev tişta ev qonağa îro bi keda hezaran şehîd, hezaran agir yani kıyamet hat geçti veli. Yani gerek ki ev lawma em dibin gerek ki meriv bi vicdan be. Tu ji vicdan ji hunermend derxînî. Yani David tiştek namine yani. Gerek ki hunermend ji herkesi betir bi vicdan be bi siyasetê tev bigere. Ama de orada tiştekî hesas e ez mabesta te vê pirsê jî baş fêm dikim ama hunermend
hatta davi siyasi bir ama ne be esiri siyaseta. Hı hı. Siyaset li ser her tiştî bandorê de yani em bêjin hizib hene, partî hene, Bəli. komele hene di Kurdistanê de. Herkes dixwaze hunermendî wî hebe, herkes dixwaze dîplomatê wî hebe, êwî be. Bu saatine. Yani hindikî netewî navkirin. Hunermend dibe ku ji nêrînekî hez bike, di îdeolojîkê hez bike. Ez dikim, ez fêm dikim, ez bixwe xwe hunermendekî siyasî dibînim. Hı Yani hı. nêrîna min ê cîhanî heş. Pencereyê ku ez tê de li cîhanê dinêrim, li kedê, li însanê, li azadiya jinê, azadiya welat, azadiya civakê. Hemî di van hêlan de nêrîna min heye. Lê ez hunermendekî Kurdim. Ez dixwazim ne temi hunermendekî partiyekî ji bo min teng dimîne. Ez xewsa dibînim. Ez hunermendê gelê Kurdistanê me. Hı hı. Dibe kîjan partî gel civak eva dewlemendiya demokrasiye di Kurdistanê de. Divê gelek partiye. Bəli. Ama hemê gerekî demokrasiyê tamam bike. Ne li dijberî doza azadiyê meriv tev bigere. Ev pîvana xetê sor ev e di siyasetê de. Pir rengî hebe ev pêwîst ji bo ku demokrasî hebe gerekê pir rengî hebe. Tek rengî nabe demokrasî. Lê ama armanc xet tevger liv û tevger jî tibekî gelek reng ama damarê şeh damar dibêjin ya Bəli. gerekî doza azadî herkes bi awakî rengekî din bimeşîne ama kes li dijî hev ji desthilatara nêzik nebe yani xetên meysor îxanet e di Kurdistanê de. Xetê her Bəli. partiyekî Kurd gerekî ev be. İxanet çi ye li hember doza Kurdistanê. Li hember doza Kurdistanê gebinge kes tev negere. Hunermend jî partî ji tevger jî. Dixwazim çi bêjim? Hunermend yani millet tabanı partiye hene. Herkes dibe yek PKK be, KDP be, YNK be, PJAK be, nizam çi be. Ev dewlemendiya welatê min e. Lê ez hunermendim, ez dibe ku ji siyasetekî ra nêzik bim, lê ama ji bo min gelê Kurdistanê ez çawa ji Dêrsimê hez dikim, Hı. wisa ji Sinê jî, Mihabatê jî, wisa ji Efrînê û Kobanî jî ez dikim. Çawa ji Amedê ez dikim, ez ji Duhokê jî ez dikim. Gelê bo min ferq nake. Yani nêzik bayê ew e, yani hunermend xwe teng neke, di bin bandora siyasetê de xwe nefetisîne, bixwe siyasetê bike, ne kes ji wî ra siyasetê bike. Bixwe siyasetê çawa hunera xwe ji bo azadiya Kurdistanê, ji bo doza Kurdistanê, ji bo pêşveçûna civakê, ji bo azadiya jinê, bo hürmet li hember xwaze û zindiyê nava xwazeyê de dema bi vê perspektîfê nêzebû siyasetê herî mezin zate ew e. Hunermend wê demê bê siyaset namîne, nabe ku esirê siyaseta ji siyasetê jî dûr bikeve wê bibe qirdê keyfê xweşiyê yani ez wisa dibim. Wek toreke girsiya ragihandinê dixwazim li ser tecrübeya te Met TV'ye pirsê kê bikim. Gelo dikarî qala xwe û serboriya kanala Met TV'ye bikî çawa dest pê kir. Ji bo te ew cîhaneke çawa bû fermo. Spas yani Met TV ji bo her Kurdekî qonaqekî tekoşînê bû aslında dema yani dema hindik millet wê demê televizyonê wan hebûn tiştê ne wan hev ji bo wana kanalên magazînê kanalê em bêjin fîlma û xebera ama ji bo me eniyekî şoreşê bû min wisa dît باور بکه دما کو نو at damezrandın jî em yani kesin spor hevalên spor teknika televizyonu falan na le Ali Çandî da jî em jî di nava tevgerekî da bûn. Dikarim wisa bêjim klîba yekemîn ku di Met TV'de hat weşandin klîba min bûye müzik Ah, ev jî me ne dezaniyam ki xortê kurdim. Wisa belê. em rojekî işte li Kölnê geriyan hevalê dara hebû me hevra wisa tiştek çêkir yani belki malzeme tına bul. Megu emi tişna klibek iş Hı çekin, hı. bername çekirin. Yani teybeti ki havsa hebu le
Rastî jî em dikarin bêjin ne tenê yani li her çar aliyê Kurdistanê hemû hunermendê Kurdistanê de kelecanekî mezin çêkir. Êdî Medya TV, Med TV bu Medya TV bu Kabeya hunermenda, kıbleya hunermenda. Herkes usa rastî kedekî mezin dan. Aslında di wan salana da rastî jî tiştekî pir mezin çêkir. Yani hêzekî mezin da tekoşîna rizgariyê. Yani berku Ali Çandî da, Ali Hunerî da, Ali Ragihandinê da, Ali her li Kurdistanê çi biqewme hemen merv pê bihesê. Yani di pir alî de bandorekî pir alî lîst. Yani Met TV şoreşek bu. Konağa şoreşekî bu. Rastî jî gelek hevalan hûn ketta. Ez jî ta destpêkê de heta dûra hat kirdin hindik navê Bele. wan gelek tu zanî nav hatin guartin. Me ketta belkî di van salê dawî de hindikî alî em bêjin em dibînin wisa ne weke berê destpêkê de işte hunermend gelekî bername çêdikirin. Hı hı. Niha vê demê işte wisa li Kurdistanê jî hûn dizanin şer qewmiye gelekî yani êriş û şer firset nema ku em bernameyên çandî çêbikin. Yani wisa hin cara wisa bû hir şeş me salek şer tim berdava me kesî nekariye em wisa bernameyên kulturî çandî çêbikin. Lê în jî wisa yani dîsa jî televizyonên Kurdayê niha gelekin yani Bele. belkî bîst heb zêde ê ku wisa em nas dikin ê esasî. Baş e lê dîsa jî ez bêjim yani de hemîn ne tenê Sterk niha Sterk TV'ye yani Kurdsatê, Kurdistan TV'ye, Aryan TV'ye, Ronayê TV'ye evana gorî nêrina min di alî xwe hunerî yani di tekilî xwe bi hunermendan re ser alî hunerî qelsin, Hı. zayıf yani ez dikarim wisa rexne bikim. Meriv dikare hên hêza yani huner û hunermend warin hunerê xwe pêşkêş bikin, nîqaş bikin, derekên bûyerên ku diqewimin ji bo wana nêrînê xwe bînin ziman. Belku hunermend bêtir li ser civakê bi bandorun. Yani ev aliyana televizyonên medya Kurda zêde bi kar nayîne. Dema tenê li hunermendan wek çavê kêf û eğlence lê difikirin, Bele. dinêrin. Halbuki belki gelek tişta hunermend dikarin bêtir ji siyasetmedara bêtir jî hindik nêrînê xwe isabetli bînin ziman yani. Hene hevalên me wisa hene yani. Kesên ku dikarin rojevê binirxînin ser tişta fikrî xwe bibêjin tamam. Em jî dikarin ser hunerê nîqaşê bikin. Bele. Yani berku kêm hatiye hunermendî tenê dengê wî xweş be stranan bêjî jera çep kalexsin. Hindik hunermend jî hunermendîtî wisa fêm dikin ev şaş e. Yani ev itibar û şexsiyet giranbûn rewşenbîrî ew aliya xwe kêm e di aliyê eniya hunerê. û wek me destpêkê de jî gotibû em li ser hinekî welat jî bisekinin di vê berhemê de ku te kompozitörî kiriye Stranbêj û muzîkjenên wek Nasir Rezazî, Şehrîbana Kurdî, Deniz Derman, Hozan Comert, Narîn Feqek, Can İbrahim û Elin Cîgir dibûn. Ez ê gelekî kêfxweş bim ku tu hinekî qala vê pêvajoyê bikî. Helbest Birêz Selahattin Demirtaş çawa gehîşte te çi qas li ser te kar kir û çawa afirî û çawa derket holê. Fermo. Spas ji bo ku ez bîr nekim ez dema dikevim navha axaftinê bîr dikim Hı hı. ji bo pêkanîna vê proje hevalê Metin xwedî Serbest, belê. Serbest Foundation dema ku min ev proje serê min de carayê kemîn me li Kanada bû ez bawer Hı dikim hı. evdî min jê re got ez tiştekî wisa dixwazim ya ji li Amerîka bû. Yê ku destpêkê de ji min bawer kir hevalê Metin bû. Hı. Nava ez spasiya xwe jê re dişînim rastî jî amadekariya projeyê de gelek alîkarî me kir. Sponserê me herî sereke ew bû. Evet. Hevalê Metin bû. Ne tenê alî madiyet, alî fikir da jî Belê. nîqaş da jî me gelek tiştên baş nîqaş kirin. Niha
به وی وسیله جی از سلاو ریزی خوا ج برز سراتین دمرتاش را دشینم از و حوالی سراتین yani beri da jî me gelek xebatê huner û çend hunerî xebatê hunerî bi hev re kir. Dostaniyekî me, tekiliyekî me hem hevaltî hûn بله hunerî hebû. Dura evvelê Selahattin ji min re ev stran şand, hı ev hı, strana welat. Got not şişand û carna em mektuba hev re dişînin. Şandû gotu ez pêşniyarê min ez cara yekemîn e stranek min bi Kurdî nivîsandiye. Ev stranê min yekemîn e. Ez dixwazim işte tu ji her berku ser bedewbûna Kurdistanê işte بله Kurdistanê tevayî nivîsandibû dibêje gotu bû ji her aliyekî Kurdistanê hevalekî jin û mêr hunermend hı û hı, wisa stranekî vê bixwînin. Ez jî dema wisa ser fikirîm ya min got em neve ev car em tiştekî cuda çêbikin. hı hı, Berku serê min de berê jî orkestrayekî senfonîk hebû min dixwast ez çêbikim projeyekî min hebû wisa nêvî de mabû. hı hı. Berku hindik kesa jî bawer nedikir em ê ya dema min nîqaş kir belkî jî ev dema ev projeyê min ê berê dihate sekinandin kesî bawer nedikir ki em kapasiteyekî me hêk em tiştekî wisa mezin çêbikin. Min ra jî ev bû firset min got madem wisa ez ê ji bo xwe ez ê vê tiştî ev armanca xwe vê stranê Selahattin Başkan ez ê têkim wek senfonî em ê بله lama jî ez ser fikir hindekî xebitîm hevalekî min ê aranjör e ê ku notayê wî nivîsandiye aranjör Yaşar Baş hı hı, Özdeş ew li Edenê dimîne gelek albêmê min de aranjörî kiriye em hevra me li hev bajarekî Balkanan me hev dî em heftekî me stûdyo ew kir me analîz kir me got em ê demoyek me çêkir بله me got em ê çawa dikarin em yani bawer bike em heşt ron neher ron me xwe malekî de derî ser xwe girt em xebitên şevro me got em ê dikarin tiştekî çawa yani em ser xebitên dûra em stûdyoda me demokî piçûk qeyd kir ez hatim hindikî din ser xebitiyan me got tamam em dikarin car din em çûn wir. Ev car em yazda rojan me êdî aranjê wî çekir. hı hı. Yani bila vir ev derbe gotin li vir ha wisa me li wira çend hunermendên konservatwara wir me hevala me anî me hindikî dengên armonî jî prova kirin. Êdî meşiye ez hatim êdî me bi hunermenda raxif Hı hı. eva me aranje çekir. Dura yani Ali Aborî de me hindikî lêkolîn çêkir. Min çûm çend welata dawî de li Polonya. Bi بله rêya ez çûm wir hindik xebat kir. Hevalekî ji Rojelet, hevalê Arat, Erbanelê dixine. hı Bi hı, rêya wî me hindik musîyanê Polonî nas kirin. Em me nîqaş kir bi wan re proje nota ev notek me çêkiribûn demo me bir wî orkestra şefê me girêj. Me nîqaş kir wî ji got tamam dibe. Dura işte me plan çêkirin, stûdyo girt. Yani xebatekî pir alî. Ev car em du mehe li Varşova xebitîn dura em hatin hı mehek hı, du mehê jî em li Kölnê hunermendê Kurd re em hı hı. xebitîn. Yani tomarkirina me sê çar stûdyo bikaranîn. Yani li Kosova, li Köln, li Polonya, hatta can li Bremen me hin stûdyana da qeyd kirin enstrûmanê Kurdî ê biyanî li Warşova stûdyoyekî radyoya Polonî ê dewletê me di wir de qeyd kir.
Velhasıl tam nehme ez pêra mijil bûm nehme ama karekî ku çavêjim wisa ez bi kêf eşk ber ku Hı her em dixebitiyan xebat pêş de diçû rengê wî derdike. Tamam dawî da işte nêzîka sed sî kesî hunermend, işte hı. heştê kes hunermendê Polonî, pêncî kes ê Kurda, tevwa hevalên hunermend da rastî jî xebatekî baş derket çavêjim yani dîsa jî gorî ku min dixwast nemeşî Hı hı. hindik tişt kêmasî hene wana ez dizanim. آزادی دخوازی ببه قربان او جانی من تمام Lê ji bo carayê kemîn tiştekî ew qas mezin tiştekî ew qas çavêjim fere carayê kemîn bû bawer dikim yani me berê jî ez orkestra da deme salên nodî Hı. jî me şevên Partiya Karkerê Kurdistan da senfonî orkestra bi bin dirîgentiya İqbal Hecîbî re mamoste İqbal Hecîbî re me çêkiribû ama ene tiştên piçûk bûn. Bəli. Dîsa bi mamoste Dilşat ez çûm Pragê ji bo Şengalê di senfoniyekî de min dîsa cî girt. Vana piçûk bûn yani ama ev wana jî karên pîroz bûn ez Bəli. dîsa wisa bêjim. Lê hindekî jî çawa bêjim yani tirs jî hebû ne ku yani berku karekî pir mezin e mesela hin care em xetimîn di stûdyoda alî teknîk de alî ku wa tiştane her ciyekî tu li dînî gel hev Hı hı. dema tenê sanîsek bile derenga da zû dikeve hemû tişt bin guh hev dikevin. Ev stranj jî me wisa texil ritim yani tê guartin Bəli, tim bəli. cude cude makam cude cude ritim hevalên hunermend ku teknîkê dizanin eva tiştekî pir zehmet e. Yani metronomê wî ritmê wî tê guartin di dema teknîk alî teknîk alî stûdyoda rastî jî zehmet e. Lê kanalê jî pir bûn. Hı. Velhasıl yani me wisa bi neh meha da em pêra mijûl bûn dûra jî me işte galakî wî li Brükselê çêkir. Bəli. Yani ez dibêm qey em serkevtîne de orada. Yani millet me tepkiyên gelekî mezin. Hı. İnsan gelekî kesên rewşenbîr, hunermend, kesên berpirsyarên saziya, berpirsyarên tevgerê em pîroz kirin. Rastî tiştekî ku em çawa bêjin. Nizam yani ber dilê gel gel Hı. gerevîne. Ez dibêm qey me meriv berda fedî nake. Me tiştek çêkir ku em berda fedî nake. Bəli. Tiştekî baş. Spas. Di nav karûbarên xwe yên mûzîkê de te aktorî jî ekterî jî her wan lîstikvarî jî kiriye di filman de te cî girtiye min wan temaşî jî kir ku filma Rêç ya derhene Talfu Aydin yek ji wan bû doz jî heye helbet Mavî reng şiye bu. erê bibore wek ku hestên te Ha. di navbera mûzîkê sînemayê de çûbûn hatibin ev ku hat lîstikvanî yani tu hîna xwazî tiştekî wisa bikî yan wek hani alîkariya sînemayê bikim hevala gotiye ka ez herim bilîzin lê di me tîwiyê de jî di hin bernameyên kevin de wek tiştên şanoyê jî te kiriye yani lê Erê erê ev ji erê. ku tê yani ev lîstikvanî Ji ku tê elê. dema ez tev hatım işte heşte em hunerkomê yani ne tenê müzik me çêdikir em govend Hı lêstin. hı. Tiyatroda gelek sala tiyatro Hı lêstin. hı. Tenê lîstikê tenê bi serê xwe lîstik yani tek kes ama bi hevalara komêra bi salan em tiyatro lîstin Hı û min gelek lîstikên tiyatro jî nivîsandin. Wê demê ez û hevalê amela hevalê Serhat hebû ena mamosteyê me bûn lê min ji bo wan re me tim me hev re tiyatro di lîstik jî dinivîsandin. Dora ev film wektek ez yani minindekî xwest xwe biceribînim hı. yani Hı. teklif jî hat ne ku Bəli. min wisa wan teklif ji wan re hat ya min ji bo biske ez berê oxsa tiyatro me ceriban lê nizam
Ez ne aktörüm yani merv usa bêje ayıp belli ez listikvanî me berê lîstim yani alî ser sahnê di wî alî de cesaret û ewka min heye lê kabiliyet û talent û yani yeteneka lîstikvanî tiştekî zahmet e meriv kesên ku lîstikvanin meriv bêhurmetî jî nekele em berwan Bene. nehadê min e ez lê dixwastekî wisa dilê me de hebû ew ji berê tê me berê pir dema ku hîna em alî mûzîkê de me tim kelek mûzîkê em tiyatro jî dilîstin. Dûra niha min te gotiya tu dixwazî vî tiştî çêkî niha projeyê min hene du yek me senaryoya yek du senaryo me xilas kirine me aslında gerekî ta beriya 10 sala li Cîzrê bikişandana me senaryo xilas kiribû lîstikvan jî hazir bûn me du meh jî prova kir em ekîpman her tişt me hazır kir em çûn şerê Cîzrê derket em nekarin dûra jî em derketin. Hîn jî armanca min e em vegeriyan em ê biçin li Cîzrê wî filmî bikişînin. Yek jî filmekî dinê yani hindekî bi kelek wî da jî ez hin tişta dinivîsim. Mesela Kon tiyatrokî موزیکال me kon çekiribû em li İstanbulê xebitiyan me xwast em li hemî belediyeyên şaredarî Kurda em ê pêşkeş bikin ev jî ber hindik sebeba wisa me Bene. da sikilandin yani hindikî kelek muzîkê de jî hindikî alî tiyatro senaryo we tiştana ez dinivîsim wisa ceribandinê min hene berî jî demê salên nodî da jî me ev lîstikên tiyatroyê kin em li ser sahnê dilîstin me jî dinivîsand alîkarî me dikir me hev em dilîstin ji wir tê yani em ê eger înşallah em ê vegerin Kurdistanê hindik projeyê min de alî wir de jî heye lê dîsa jî kesên ku ev tişt pisporî dixwaze ez ne lîstikvanim ez ne derhinerim ez însanekî stranbêjim lê hindik çend projeyek min hene ez ê wana jî wisa ji bo alîkarî ji bo çavêjim ez ê wan tiştana sedî sed pêk bînim yani hani çend projeyê min hene lê dûr da tabii ki sinema Kurdî ev jî ji bo çand û hunera me ji bo kultura gelê me ji bo azadiya gelê me eniyekî pir pêwîst e gelek tiştên başî tên kirin ez gelekî kêfxweşim ji wî alî de lê min ew hindik wek proje ez ê çê bikim. Baş e bira. Wek pirsa dawî ji cenabê te di nava albûmên te de yê herî li ber çavên te şêrîn kîjan ez zanim bersiva vê pirsê wê hinekî zehmet be heger hebe kerem bike mere parve bike. Bas ya pir cara ve pirsana dike Hı, yani ev albümê min yekî du diya êsisiya yani orada em acemîne me zêde bene. tişta nizanim ser makara Hı, me çê dikir wê demê yani hin caran dema mesela hindik albüm ne yani per albümê min hemî albümê gor dilê min belkî çê nebû yani îmkan hebû hindik albüm em bene. li vir bûn li Tirkiye çê dibû em dat me dixwand dişir wir vê dawî hin em çûn li ser skînê hin cara jî alî psikolojiya meriva da jî carna hindik dem tu nava albûmê de belkî çê nabe yani ez çi distrêm jî çi çê dikim jî ez dûra dinêrim gor dilê min nabe ez dikim ya Allah Allah nabe min axlaxekê min e wisa tiştek di wî alî de gor dilê min çê nebû lê hindik tişt belkî hindik stran me heqê wan dayê dema ez jî yani dibim gudar dikim dibim baş e me ev stran enerjiyek çêkiriye sinerjiyek afran diye wî di wir de me enerjiyek tomar kiriye de vê stranê dema însan gudar bikin kelecan bibin yani dikarim wisa bêjim ya ev nikarim bêjim ev albüm Evet, bene. hindik albüm an baştir çêbûne alî teknîk alî soundta lê min hîna albûmê gora dilê xwe çê nekiriye êdî albüm jî demana derbas bin Bixêr. hên heye em ê hîna kar xebat hîna ez hewsa hestikim me hîn nû dest pê kiriye yani em hîna berdewam e Gelek spas. Bînerin hêja spas baş. em hunermendê Kurdî navdar Hozan Diyar re bûn. Diyar gelekî spas bo beşdarbûnê te. Ez gelekî kêfxweş bûm.
sağ ol. Malata Spas. Bakeko. Ya, spas Slav Reis dem baş. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.